چکدارên Daesh bi rêka xwe pê kulê dikin sengerên pêşmergeyê bibirin lê tektîkên wan dihêne şinav birin. تیروریست داعش حوال دا کو سیارت من رشکراو و پیلانامه تک بشکنن لی کتیبا دا بابا امشیان انفتاح دا بابا به شیوک زانستی سربازی انفتاح و دا بابا وکین همین ریکاله بگیرین دمجمر 1230 سیاره که من رشکراو شلای تلازر و هات او برای من رایتر کن نوزاد شیوه تک بشکنیتن بری بگهته هزت پیشمرگی سیاره قادیتر 1300 شلای بابشلو هات با مفرقات العزير از شیام و سیاره تک بشکنم بری بگهته هزت پیشمرگی پێشمەرگە بڕێکە تانکان ترۆمبیلên گولەبرên خۆکوژên Daesh دێک dişkênin. Debreme ew ekem caram cadayê serekî girên wekî hêzî piştîwanî ek debaba danê nûyeka cadê de da cada bê de qetkirin heta bitwanî intihariya peqîneha. Fermandeyên serbazî, şarazayî û bîr û bawerên pêşmergeyî bi hûkarê serkeftina wan dibînin. یک اوان پیشمرگاوان افسر اوید کشول دکن بیرو باورت هی او تیتا و بو تدریب و مشق و اویدوان که تدریب که درستی یا ورگرتی خوب بر پرسانی کفیر همه تاکتیک شر ببند په دبابه هم یا هجومه هم یا دفاعی Ji demê kontrolkirina Şingalê zêdetir ji 15 xwekujên Daesh pêkul kirîne derbazî nav sengerên pêşmergeyê bibin. Lê sercem hêrişên wan dihêne şinav birin. Çekdarên Daesh di hêrişên xwe da pişt bestinê li ser xwekujan dikin. Lê êdî ji bilî firokên hevpeymana û çekê mîlanê destê hêzên pêşmergeyî da tankên pêşmergeyî jî xwekujan dikujin û pîlanên wan ji nav dibin. Eyûb Nisrî Rodaw, sengerê pêşiyê li Rûşavayê Şingal.